Bin koçber, macir, gelek zarok jî êtîm û sêwî dimînin. Weqf û dezgehên xêrxwaziyê jî digihîn hewara wan kesên mexdûr û belengaz. Yek ji wan jî Dezgeha Xêrxwaziyê ya Barzanî ye. Weqf xwe digihîne bi sedhezaran mihaciran û her wiha 17,000 jî sêwî jî xwedî dike. Îtîlafa Sûriyê ji bo xebatên wan yên hêja li Stenbolê xelat dan Weqfa Barzanî. Ji ber şer û aloziya li Rojhilata Navîn bi milyonan mirov bûne koçber. Komele û weqfên alîkariyê jî ji bo birînên wan derman bikin dixebitin. Dezgeha Xêrxwaziyê ya Barzanî jî di vî warî de xîreteke mezin nîşan dide. Weqf xwe digihîne bi milyonan mirovî. 1.8 milyon însan yê berê xwe daye Herêma Kurdistanê. Ji Ereba bigire, ji mesela Erebê Sûrî ne, Erebên Iraqê ne, Mesîhî ne, Yezîdî ne, her wisa Tirkoman in, zor xelkekê hatî. Dezgehê Xêrxwazî Barzanî rastî harîkariyet xwe pêşkêşî va xelka xwe re diketin bê ferq û cidayî ke ev e çi netewe bin, çi ayîn bin, çi boçûnên siyasî bin, em bê ferq û cidayî teamulê gel wa dikin. Bi tenê ne li Iraq û Kurdistanê, weqf li Sûriye û Tirkiyê jî dixebite. Ji bo xebatên wan ên hêja Îtîlafa Sûriyê xelat da dezgehê. Civaka me Kurdî de hatiye naskirina gelekî firehî yanî û bi gelek karê xwe re dibe ji bo xelkê penaber û ji bo xelkê neçar yanî ev ber çavê hemû kesî yanî em spasiya wê dikin gelekî yanî û cihê dilxweşî ye û cihê serbilindî ye ji me Kurdan re li hemû erdê yanî. Endamê Destekargeriya Weqfa Barzanî Abdulwahîd Etrûşî dibêje, ew ji xeynî penaberan 17,000 jî sêwî xwedî dikin. 17,000 hêtîm em bi xwedan dikin, dabeşkirin ser hemî Herêma Kurdistanê her wisa zimnî va 17,000 a xelkê Sûriyê ji me bêbar nekiriye jî, yanî 250 zarokên hêtîmê bêbab yê Sûrî ew jî zimnê bernamecê me dane û va hewkariye welgirin. Her wisa hêtîmê Krîstiyana îstîfadê jê dikin, yê Ereb îstîfadê jê dikin, yê Êzdî îstîfadê jê dikin. Di bernameya xelatdayînê de keçeke Sûriyeyî stran got. Koma folklorê ya zarokên Sûriyeyî jî lîstikên gelerî pêşandin. Lîstika zarokan ji aliyê mêvanan ve jî gelekî hat ecibandin. Bi rastî lazim e ku weqfên bi vî rengî di nav Kurdan de belav bibe. Lewra Weqfa Xêrxwaziyê ya Barzanî em lê dinênin ku li Rojava, li Qamişlo, li Kobanî, li gelek ciyan Kurd kengê mezlûm bibin, mexdûr bibin, destê alîkariyê dirêjê wan dike û her wiha Îtîlafa Sûriyê jî xelat dayî wan, heq kirinin, em wan pîroz dikin.